Êvar baş temaşevanên hêja. Wekî hûn zanin îro 17 meha 12 ye û roja Ala Kurdistanê ye. Bi vê minasebetê me got em ê bernameyeke kurt li ser dîroka Ala Kurdistanê pêşkêşî we bikin. Belê. Ya ku em pêşkêş bikin em ê wek PowerPoint pêşkêşî we bikin ji ber ku wek em dixwazin wek belge jî ji bo nifşê dahatû bimîne û ka ev ala me kengî çêbûye, kê biryar daye û ji çend sal e heta îro tê û li kîjan perçeya belav e. Wek dîrokî ev ala me ye ku îro em ê behsa wê bikin. Belê. Her milet, her netewe, her xelk, her dewlet aleyeke wan heye. Ala nîşana hewiyeta wan e, sembola hebûna wan e. Alaya her neteweyekî bi şiklekî ye, reng û sembolên wê bi awayekî ye. Wek her miletî Kurd jî xwediyê alayekê ne. Alaya Kurdistanê ya ku îro tê bikaranîn sor, spî û kesk e û di navîna wê de jî rojeke zer heye. Di tarîxê de Kurda kengî ala an jî sembolek ku şûna alayê bigire bi kar anîne em baş nizanin. Lê ew Kurdên ku ev serê 6-7000 salan e ku li Kurdistanê yanî li cihê xwe yê îro yê niha dijîn, bêguman wan jî gelek dewlet û îmaret ava kirine. Û wekî her dewlet û her îmaretên qedîm wan jî miheqeq alayek an jî li şûna alayê sembolek bi kar anîne. Yanê ev dewletên wek Mitanî, Hûrrî, Sûbarî, Xaldî, Kardox, Kasî, em bêjin Med û hîn gelekên din ku di tarîxê de roleke mezin lîstine, leşker çêkirine, bajar û medeniyet ava kirine û li gor tarîxzanan jî bav û kalê Kurdan in, divê ku xwedî ala bin. Wekî hûn li vira dibînin, ez viya paş de hûn bizivin bi xêra xwe beri paş de na paş de. Ha wekî hûn li vira dibînin yanê ev împaratoriya me da ku em dibêjin bav û kalê Kurda ye û li wir hûn dibînin ew leşkerekî medî ew ji zêr hatiye çêkirin û li vir jî yek padîşahê meda Diyako ye. Wexta ku vê tiştî meriv dibîne divê vana ne bê al bin. Ha îca ala wan wê demê çawa bû çi bû wek belge dest me de tune. Lê hinek behs dikin dibêjin ew tê û rismekî Ahura Mazda heye dibêjin ew e hinek ew rismê tavekê tînin. Lê wek belge ji ber ku em nizanin yani hey ala wan hebû lê em nizanin yani çawa bû çi bû texmîna jî nabe em dibêjin. Wek efsane çîroka Kawa her kes pê zane. Kawa Hesinger e, pêştimalek wî heye, piştî ku li hember Dihaq bi ser dikeve, dibe rêveberê welat û welat û pêştimala xwe jî wek ala bi kar tîne. Ev ya wek çîrok te her kes behs dike û di gelek belgeyên tarîxî yê kevna jî wek çîrok behs dikin. Her çendî efsane ye lê tê de ala hatiye bikaranîn û ew pêşmala wî ku bûye ala. Yanê di efsaneyê de be jî xuya ye Kurdan ala an jî sembolek ku şûna alayê digire bi kar anîne. Mîrnişînên Kurda, îmaretê Kurda, yan jî berî wî ez bibêjim Selahedîn Eyûbî heke Selahedîn Eyûbî ji bo min yanê lîderekî Kurda ye, serokekî Kurda ye. Dema İslamiyetê her çendî serokê welatê İslam be jî lê bo min yanê serokekî Kurda ye. Divê em lê xwedî derkevin. Em lê xwedî dernekevin, Ereb û Tirk ew ê xwe bikin mal. Alayek wî hebû, behsa ala wî dikin dibêjin yanê ala wî em bêjin potikek yan jî paçikek zer bû. Îcar ew çiqa rast çiqa ne nizanim lê ew tenê wer tê gotin ez wê nizanim. Lê êdin mîrnişînê Kurda yên wek Şedadî, Merwanî mesela Merwanî paytexta wan Farqîn bû, Diyarbekir bû ve girêdayî bû. Pira Dehderî Diyarbekir mesela wan çêkiribû. Yani û leşkerê wan û hewqas hezareteke mezin, medeniyeteke mezin Ne bê al bû, mexe ala wan hebû. Her wiha Botan, Soran, Erdelan, Behdînan û gelekên din. Her çendî nîv serok bi xwe bûn jî lê di mizgefta de bi navê wan xutbe dihat xwendin, xwedî leşker bûn, qesr û avahiyê mezin hebûn ava kiribûn. Li Kurdistanê hukm dikirin, bêguman ew jî ne bê al bûn. Yanê meriv texmîn nake ku bê al bin. Lê ez hîn rast nehatime yanê ez bi xwe di nav teksta de rast nehatime ku ka alê wana çawa bûn yanê. Li vir em dibînin mesela dîsa jî em bêjin ev evana tabii vana ji 1800 û 900 mane yani ev mesela em bêjin mîrekî ewa mîrekî Kurda ye ê aliyê ew ê sor destê wî da rimek heye em bêjin ew du mîrên Kurda ku diçin nêçîrê evana du leşkerên Kurdên Hezroyî ku li Diyarbekirê yani meriv dibîne em bêjin mertal û şûr û cil û belgê Kurdî. Yanê ne meriv nikane bêje ku ev evê ku vana çêkirine bê al bin yanê. Belê. Mîr Bedirxan Mîr Bedirxan seranserî Kurdistanê di bin hukmê wî de bû. Mîr Bedirxan zanin Cizîra Bota paytextê wî bû. Seranserî Kurdistanê di bin hukmê wî de bû. Xwedî pere bû, xwedî top û tiving bû. Li ser navê wî navê dewleta xwe pere derxistibû, yanî pere çap kiribû. Hê wê wextê têkilî bi Ewropayê rê danîbû, ji bo birêvebirina dewleta xwe xwendevan şandibû Ewropayê. Tê gotin li ser Gola Wanê ji bo parastin û tîcareta dewleta xwe keştiyên şer û tîcaretê dabû çêkirinê. Gelo meriv dikare bêje ku Mîr Bedirxanê ku hewqas tişt kiriye bê ala be? Bêguman na. Lê ji ber ku tu belgeyek di ji wê dewrê dest me de nemaye em nikarin tiştekî niha bêjin. Lê hey ala wan hebû. Li vir hûn dibînin vana hemû zarokên Mîr Bedirxan in. Emîn Elî û Şamîl Bedirxan û Mîqdat Mîthet û evana giş yanî birayê wî in. Zarokên Mîr Bedirxan in. Yezdanşêrê biraziyê Mîr Bedirxan ku di salên 1853 56 an de li Kurdistanê Kurdistan hemû girtibû bin hukmê xwe. Hejmara leşkerên wî dibêjin gihîştibû 80 hezarî. Tabî ev 80 hezar di tekstên folklorîk de tê gotin. Divê ku divê ku xwedî ala bûye. Yanî ew 80 hezar leşker. Bo nimûne di straneke folklorîk de ku di 1887 an de ji alî Sosîn û Prîm, Sosîn û Prîm vana du alimên Ewropî ne, ji devê cihûyekî Kurdistanî hatiye girtin li ser şerê Yezdanşêr e û tê de peyva beyraq derbas dibe. Tê de behsa peyva beyraq derbas dibe. Ew jî çawa bî awayî. Di destpêka stranê de pêşî qala plan û programa Yezdanşêr tê kirin. Eva straneke folklorîk e. Yanê teksta wê heye hûn bixwînin yan jî guhdarî bikin. Tê de wekî me got tê de behsa şer tê kirin û ew hemû serok û eşîr û mezinê Kurdan li Cizîrê dicivîne, Yezdanşêr wan seroka kişa dicivîne û bi wan re civînekê çêdike. Û paşê jî yeko yeko qala kesê ku tên civînê dike, ev di stranê de qesta min û pesnê wan dide ew kesê ku hatine vê civînê û di rêzeke stranê de wiha tê gotin. Got ew Zaxoyê bi rût û kevotan, beyraq bûne cot bi cotan, berê xwe dane Cizîra Botan. Yanî di vir de dîsa meriv dibîne ku yanî ew eşîr yan jî ew serek eşîrê ku hatine bi beyrax e. Beyraq bûne cot bi cotan berê xwe dane Cizîra Botan. Yanî aleyek wan hebûye. Lê çawa bû çi bû em nizanin. Ev jî wêneyeke ji 1853 de hatiye çêkirin. Ha li vir evana du tiştê cihê waya wek çîk ez behs bikim ev amblema jorê û ya jêrê. Ya jorê êdî em bibêjin amblem yan jî em bibêjin ala ez bi xwe wê tam nikanim lê di Kurdistan Tealî Cemiyetî ev ala wê yan jî ev amblema wê heye. Hûn zanin alaya Kurdistanê ku îro ji xwe me gotiye 1920 de 1920 de yanê hatiye tespîtkirin ji xwe pêş de em ê bêjin ji alî Kurd Teşkîlatî Îctîmaiye Cemiyetî lê di wê wextê Kurdistan Tealî Cemiyetî li ser kaxeza hewiyeta komelê hewiyeta komelê zemîna wê kesk û li orta wê jî rojek alayek Kurdî çap kiriye ku ev ala jî katibê umûmî yê komelê yê wê wextê navê Zeynel Abidîn e dibêjin wî çêkiriye. Eva jorê hûn dibînin zemîn kesk û li ser wê jî çîkeke zer, taveke zer. Ya binî jî ya Şêx Mehmûdê Berzencî ye. Berê. Îcar ji bo ev ala ku me nav behs kir ya Kurdistan Tealî Cemiyetî di hinek çavkaniyan de yek jê ya Malmisan je yek jê ya Doktor Ergin Aybas yek jî ya kovara Akîs û ya Behçet Cemal di van gişta de ez nava nabêjim lê wiha dibêjin. Ji bo ala Kurdî tabii ev ya 25 e wexta mehkema Îstiklal Mehkemesi ye li wir di wê di wan rapora de derbas dibe. Ji bo Ala Kurdî ya Kurdistan Tealî Cemiyetî ku di 1925 de ku di raporên Îstiklal Mehkemesiyê de navê wê derbas dibe, di hin çavkaniyan de wiha hatiye nivîsîn. Piştî îfadeya Seyîd Ebdulqadir, îfadeya Kor Se'dî girtin. Kor Se'dî di îfadeya xwe de got ku ala kesk a ku li ser qerta hewiyeta Kurdistan Tealî Cemiyetiyê ye, muxtariyeta Kurdistanê îfade dike. Dîsa ji endaman Lutfî Mufîd. Lutfî Mufîd rojnamevan e û yek ji endamên yê Îstiklal Mehkemesiyê ye. Ji Seyîd Ebdulqadir maneya vê alê pirsî. Seyîd Ebdulqadir got, Xuya ye qey ala Kurdî ye. Ev ala ku me got ewa ku zemîna wê kesk li ser wê taveke zer. Di Îstiklal Mehkemesî ya Diyarbekirê de endamê heyeta mehkemê Lutfî Mufîd Özdeş. Di nav belgeyên Kurdistan Tealî Cemiyetê de belgeyeke vê komelê dibîne û li ser wê wê ala kurdî heye. Zemîna wê kesk e û li ser wê jî rojek zer heye. Ez vana ez dubare dikim belkû vana gotinên yanê ên xelkê ne. Yanê ên nivîskarê din e. Lütfî Mufîd Özdeş ji Seyîd Ebdulqadir maneya vê alê dipirse. Seyîd Ebdulqadir jî bi qehr dibêje xuya ye ala kurdî ye. Piştre mehkeme piştre di mehkemê de ji Kor Se'dî dipirsin, ew jî wiha dibêje, Ala keska li ser qerta hewiyetê ya Kurdistan Tealî Cemiyetê ye, muxtariyeta Kurdistanê îfade dike. Belê, ew jî wiha. Ha ev ya me ji bo çi ew îcar her ev jî ala Şêx Mehmûd e. Şêx Mehmûdê Bercendî di berê ku di 93 de min meqaleyek belav kir li ser ala Kurdistanê lê wextê haya min ji vê alê tune bû di 93 de. Piştre bi navê Rojî Nûyê kovarek min dît di 1960 de derketiye. Ez li wir rastî vê fotografiyê hatim. Ev rismê ku hûn nadibînin. Di wir de dibêje ev û ew di wir de dibêje ala Kurdî ya dewra Şêx Mehmûd. Û Lê rengê min nizanim çawa ye. Paşê Ehmed Xwace heye yekî Kurdekî ji Soran e wî xatiratê xwe bîranê xwe nivîsandiye Çimdî. Hemû behsa dewra Şêx Mehmûdê Berzencî dike. Ew li wir behsa vê alê dike û dibêje ku al li ser zemîneke kesk, rojeke sor û li ser rojê jî hîveke spî heye. Û li gor wê min rabû wê wextê min boyax kir û min ev yani min çêkir. Belê. Îcar ev Mistefa Paşa Yamûlkî ye. Di 1921 de Mistefa Paşa Yamûlkî li gel hin ji müessisên Teşkîlatî Îçtimaiye Cemiyetî. Teşkîlatî Îçtimaiye Cemiyetî ew ê ku ala Kurdî, ala Kurdistanê ku îrok em em zanin wan yanê tespît kiriye. Li gel Xelîl Ramî Bedirxan, Kemal Fewzî, Mewlanzade Rifat dixwazin biçin Kurdistana Başûr. Herin cem Şêx Şêx Mehmûd. Lê Îngiliz nahêlin ew derbas bin. Tenê Mistefa Paşa Yamulkî ji ber ku ji Silêmaniyê ye ew derbas dibe. Diçe yanê wê derê. Mistefa Paşa diçe Silêmaniyê û di hikûmeta Kurdî ya ku di 22 de di bin hikûmdariya Şêx Mehmûdê Berzencî de tê avakirin, dibe wezîrê perwerdeyê, dibe wezîr yanê. Her wê demê jî ji alî Şêx Mehmûd ve alayeke Kurdî hatibû qebûlkirin û pûl ji cara hûn zanin cara yekem pûla pûl jî wê wextê hatiye çapkirin. Lê ji ber ku Mistefa Paşa Yamûrkî yek ji müessîsên Teşkîlatî Îçtîmaiye Cemiyetî ye, yanî ew cemiyeta ku ala me ya nuha tespît kiriye û şiklê ala Kurdî ku îro tespît kiriye, di hikûmeta Şêx Mehmûd de jî bûye wezîr û berpirsyarê rojnameya nîv resmî ya vê hikûmetê û her wiha dibe berpirsyarê Bangî Kurdistan, kovarek yanî resmî ya wê hikûmetê ye. Lê xerîb e ku haya Mistefa Paşa Yamûrkî ji ala Kurdistanê ya Kurd Teşkîlatî Îçtîmaiye Cemiyetî û ya Kurdistan Tealî Cemiyetî heye. Lê ala hikûmeta Kurdistanê ne wek wan herduyan e. Belkî jî bêtir nêzîkî ya Kurdistan Tealî Cemiyetî ye. Yani ala Şêx Mehmûd em dibînin li vir mesela zemîna kesk, tavek sor û hîvek spî. Û ya Kurdistan Tealî Cemiyetî jî em dibêjin zemîna kesk û tavek zer e. Û Mistefa Paşa ya Mulkî jî haya wî ji vana van hemûyê heye lê qey tesîr neke ya nizam bi çawa yani ew nebûye. Wek yani wek nimûne dibêjim. Belê. Îja ala Kurdistana îro. Ala li gor Zinar Sîropî yani Qedrî Cemîl Paşa alaya Kurdistanê ya îroyîn di destpêka 1919 de ji alî Teşkîlatî Îçtimaiye Cemiyetiya Kurdan yani Komeleya Rêxistina Civakî ya Kurdan hatiye tespîtkirin û şiklê wê jî wiha ye, Li jor rengê sor, di navînê de spî, li ser spî roj û li binî rengê kesk wek ala milî ya Kurdan tespît kirine û îlan kirine. Ev ya Qedrî Cemîl Paşa dibêje. Qedrî Cemîl Paşa jî ew bi xwe jî wê demê li wir e yanî. Her çendî destê me de tu belgeyek din an rismekî din wê alayê wê wextê tune lê dîsa jî li gor gotina Zinar Sîlopî em dikarin bibêjin ku alaya Kurdistanê ya ku îro ji alî her kesî ve tê qebûlkirin ya Teşkîlatî Îçtîmaiye Cemiyetî yanê Komeleya Rêxistina Civakî ya Kurda ye û wek tarîx jî her tim ew tarîx piçekî tevlî heve 19 dibên destpêka di dawiya 1919 destpêka 1920 yanê em di 1920 yan destpêka dawiya 19 di destpêka 20 wek tarîxa yanê tespîtkirina yan jî avakirina vê komelê vê alê em dikarin qebûl bikin. Lê bi amin ez dibêjim wiha ye yani di 19 de îhtîmalek mezin evana rûştine tespît kirine lê di 1920 de komeleyê biryar daye ku ev ala Kurda ye. Ez dibêm yani îhtîmalek mezin wiha ye. Loma ev 19 û 20 tevlî hev dibe. Ji ber wê yekê yani em kanin bêjin îro sedsaliya ala Kurdistanê ye. Belê. Evaya min wek nimûne anî bo balê bikişînin, bo ku yanê temaşevan balê bikişînin bi rastî ev Hindistan, Îran, Tacikistan û Kurdistan û Talêş. Talêş hûn zanin xelkeke li nêzî binya Derya Kaspîsk ya Derya Hazarê ye. Îhtîmala mezin dibêjin herî pir nêzîkî Kurdan e jî. Lê tiştê balkêş rengê vana û rengê ala Kurdî hemû nêzî hev in. Yani ev jî tesadufeke gelo yan nizanim. Yani ev jî wek balê bikişîne min anî. Belê. Ev Haco Axa, Celadet Bedirxan û Xedî Cemîl Paşa vana yê dewra xoybûnê ne wek ê ku tespîta destpîtkirina alê de rola wan mezin heye yani di xoybûnê de jî. Belê, îcar em derbasî ha. Rismê ala Kurdistanê. Ev me got heta na Teşkilat İçtimaiye Cemiyetî gotiye ala me ev e. Lê gelo rismê vê alê cara pêşî kengî yanê hatiye belavkirin? Behsa Koçgiriyê dikin. Dibên li Koçgiriyê ev ala me ye ku heye bilind kirine. Lê belgeyek dest me de tune tenê tê behskirin. Û di li Agiriyê jî bilind kirine. Lê wek resim cara pêşî di 1927 de ev vana meriv ya dibîne em bêjin ev ya weşana Xoybûnê. Yani ew wextê ronakbû di siyasetvanên Kurdan yên ku di salên 1928 de giş ji Kurdistana ji Kurdistan û li Îstanbulê di nav komele û cemiyetên Kurda de kar dikirin hemû piştî 25 û 30 hûn zanin serîhildanê Kurda yên Şêx Seîd û yên piştî wê giş tên Sûriyê li wê derê bi cî dibin. Her wê wextê jî ew bi navê Xoybûnê rêxistinekê ava dikin. Xwe ava dikin û di wê rêxistinê de cara pêşîm em vê alê dibînin. Ji berê a Eger recî derbas be a li rûpela din ha. Ji weşan û kitêbên ku wê demê li ser navê Xoybûnê derketine tê fehmkirin ku her ew ala ku di 1919 û bîstî de hatiye tespîtkirin jî ala Xoybûnê ye. Yanê her ew yanê her ew ala me ye. Li vir em dibînin em bêjin ew ala Xoybûnê ye. Ew du konê reş û ewqa Sasonê ez ê behsê paşê behsa wan jî bikim. Ew ala ku dest wan da. Belê rûpela din em derbasî aliyê bibin. Ha ha. Di serhildana Agirê de Îhsan Nûrî her ala Kurdî bi kar aniye. Heta rismek ku ji wê wextê de maye di gelek kovar û rojnameyan de jî hatiye belavkirin. Ev jî broşureke ew ê aliyê rastê Xoybûnê belav kiriye. Dîsa li aliyê çepê rismê Îhsan Nûrî û ala Kurdî dîsa û Konê Reş û Ewqa Sasonî. Yani Îhsan Nûrî jî ev, ev ala her çî kiriye. Ana piştî wê ka tu rûpela din ez behs bikim. Ez bêjim Îhsan Nûrî çi dibêje. Ha Îhsan Nûrî bi xwe di bîranê xwe de wiha dibêje. Bîranê wî di destnivîsa wî bû di 84 de li kovara Hêvî ya Enstîtuya Kurdî ya Parisê belav bû. Dibêje di 1926an de Biro Heskî Têlî ji êla Celaliya li Çiyayê Agirî îsyan kir. Ev kurmanciya wî ye. Xwe kişa çiya, yanê çû serê çiyê. Di 1927 de Îhsan Nûrî xwe bi Agirî gihand. Ew ji bo xwe dibêje. Îdareya şoriş bi dest girt, ji aliyê Komîteyî Xoybûn wek serokî giştî yê serhildanê hat hilbijartin. Yanê Xoybûn ku hatiye damezandin û wî wek serokê Serhildana Agirê hildibijêrin. Di wê salê de beyraxa sê rengîn a Îstîqlala Kurdistanê ku di sala 1920 de Cemiyeta Kurdistan Tealî qebûl kiribû, ji aliyê Xoybûn şandin Agirê, Îhsan Nûrî ewwelîn car ew di Agirê de bilind kir. Yanê sal temam e, li vir jî Îhsan Nûrî problemek piçûk Kurdistan Tealî Cemiyetî dibêje, Cemiyetî Kurdistan Tealî îhtimalek belkî tevlîheviya navekê ye û li vir em dibînin ew Îhsan Nûrî li gel yanê rêveberên serhildanê û Îhsan Nûrî. Belê. Her disa dewam dike Îhsan Nûrî di wê bîranîna xwe de dibêje min posteke esker yani grubeke esker ji xortên nebezê Kurda da çêkirin. Ala Kurdistanê serbixwî ra serbexweyî ra li qoçê Agirî da çikand yani serê Agiriyê. Hêz hêzê şikestxurê Romî yani yê Tirka ku li etrafê bajarê Beyazîdê bûn ji ber ala azadî ya Kurd diçûn dûr diketin. Pasevanên qehremanên Agirî ev ala ji dûr ve hûra dikişandin çepleyan didan û li wê çaxê li Agirî teşkîlateke eskerî îdareyeke Kurdî hebû. Ev yanî kurmanciya wî ye. Li aliyê rastê jêrê hûn dibînin ev rojnameya Agirî ku Îhsan Nûrî bi xwe di dema şer de vê rojnameyê bi desta dinivîsand û bela dikir. Di wê rojnameyê de em bêjin wiha dibêje. Cemiyeta Xoybûn ke ji bo xilasiya Kurdan ji esaret û mezalima Tirkan ehd û peyman kiriye. Ji me re paşê piştî Xwedê bûye sahib ustiyê me Kurdan deyne ku dorana vê cemiyetê binê bayraxa muqedesa milî ya Kurdan de kom bibin. Ya mehw bibin weye întîqama miletê xwe hilînin. Bayraxa wî qesta wî disa eyne bayraxa ku Xoybûnê jê re şandiye. Belê. Suraya Bedirxan ew jî yek ji endamê Xoybûnê ye, pismamê birayê Celadet û Kamuran Bedirxan e. Ew cara pêşî di 28 de di bi navê pirsa Kurdî broşerekê belav dike li ser navê Xoybûnê bi Îngilîzî û ala Kurdî li wê çap dike û li binî jî nivîsandiye ala Kurdistanê. Yani ev ya ji bo çi dibêjim? Yani ji 1900 û ji 1920 heta îro her ev ala me berdewam hatiye. Xet nehatiye guhertin yani. Ev ala ku niha em bikar behs dikin. Belê. Îcar ev ala Xoybûnê ku her kes behs dike, ala Xoybûnê ku çûbû em bêjin Agriyê, ev al me bi xwe dît. Di gulana 93 de bû ez û li ser navê redaksiyonê Redaksiyona Armancê wextê Mumtaz Aydin em çûbûn Kurdistana Sûriyê. Li Qamişloyê em çûn mala nivîskar û lêkonerê Kurd Konê Reş. Nivîskarê rêzdar aleyeke Kurdî nîşanî me da û got wê wextê a ku ev ala Xoybûnê ye. Li mala Celadet Bedirxan bû, Rewşen Xanimê da min û min jî anî. Her çendî em ne bi sporê qumaş bûn lê li qumaşê wê welê dixuya ku gelek kem bû. Her her wiha me bawerî ji xwe bûye hevalê em anî ji ber ku têkiliyê wî û Rewşen Bedirxanê ji nêzîk ve pir bi hev re hebûn. Û me rismê wê aleyê wextê kişand. Niha di hûn de dibîne ew Konê Reş û Doktor Xelîl Sasonî ye. Ev ala ku di 93 de me dî Konê Reş ew daye niha Sînemxan Bedirxanê keça Rewşen Xanimê ku li Hewlêrê ye. Ew ê jî li mala xwe çerçewe kiriye û wiha wek sembolekê daniye wê derê. Yani ev ala ku niha li mala Sînemxan Bedirxanê ye teqrîben eger em bibêjin salê 27 be dibe çiqas dibe 63 80 90 salî ye yani. Ev ala ku niha destê wan de ye. Belê. Kovara Hawarê û Ala Kurdistanê. Di Hawarê de jî li ser alê gelek nivîs û helbest hatine belavkirin. Celadet Elî Bedirxan di gotareke xwe de ala me ya îroyîn tehrîf dike û wiha dibêje, Ala Kurda ji jor ber bi jêr ve li ser hev sor, spî û kesk e, di nava wê de jî roj diçirise. Di hejmara di 32 de li vira em dîsa hersê biraya dibînin, Kamuran Bedirxan, Sureya Bedirxan û Celadet Bedirxan. Belê û ala Kurda di 32 de 1930 de li ser her du bergên Hawarê di hejmara yanzdan rengîn hatiye çapkirin. Celadet Bedirxan her di vê hejmarê de li ser mirina Şêx Ebdurehmanê Garisî nivîsekî nivîsekî nivîsek nivîsiye û tê de wiha dibêje, Belê şêxê min, min kefenê te kir sor, spî û kesk û zer, ala te û min tu veşartî di nav rûpelên Hawarê û li serê wê kêla te daçikand. Kefenê te kefeneke welê ye, rojekê ew ê li serê kela û bajarên te pêl bide. Ev ya Celadet Bedirxan ji bo Şêx Ebdurehmanê Garsî dinivîse û bi rastî jî îro em dibînin li gelek keleh û bajarên Kurdistanê ev ala me ya îro niha pêl dide. Belê. Kamuran Bedirxan ku ew jî birayê Celadet Bedirxan e, ew ew jî di hawarê de li ser alê wî jî helbestek nivîsiye û di malikên pêşîn vê helbestê de ala Kurda ye wiha tarîf dike. Ala Kurdan, ronahiya dil û çav, diyariya dê û bav, pêsîra wê roj û tav, spehîtiya ax û av, ala Kurda ser bi ser, sor û gewr û kesk û zer. Û her dîsa ew ala ku me got hejmara 11 ya Hawarê em dûra dibînin û Kamuran Bedirxan. Belê. Nurettin Zaza û ala Kurdistanê. Nurettin Zaza piştî ku piştî şerê Şêx piştî serhildana Şêx Seîd ew û birayê xwe Doktor Nafîz tên Sûriyê salên sî falan wê wextê tên Sûriyê ew dewra Hawarê ya duwem di wê dewrê de ew jî dest bi nivîsîna dike bêtir çîrok nivîse û helbesta jî dinivîse. Ew li wê derê çîrokek çêkiriye mesela behsa ala Kurdî dike. Di bi navê Keskesorê çîrokek nivîsiye. Di çîroka xwe de behsa dewra Şêx Seîdê Pîran dike û qala dibistana xwe dike. Paşê ku Kurd bi ser dikevin û ala Tirka ji stûnê dadixînin û ala Kurdan hildidin jor, ew jî li gel bavê xwe li ber deriyê serayê ye û paşê çîrok wiha dom dike. Li wir em dibînin Nurettin Zaza û çîrok wiha dom dike. Belê, rûpela din. Xelk li dora serayê kom dibûn. Em zaro jî çûn. Ew tiştê rengîn di ser me di ser me re sekinî bû lê ew ne keskesora ezmên bû. Min jê pirsî, Bavo ev çi keskesor e li ser serayê? Ev ala me ye kurê min, ev şan û şerefa miletê Kurd e. Ê berê yêka sor hebû ew çi bû bavo? Ew ya neyara bû, neyar bi zor ketibûn welatê me. Em Kurd îro wan ji erdê xwe derdixînin û dibin xwediyê wî. Ha ji te re aleke biçûk, wê deyne ser dilê xwe, hej wê bike û ji bo serfiraziya wê bixebite. Piştre li gor çîrokê dîsa dijmin dîsa dikeve welatê wan û ala Kurda ji stûnê datînin û çîrok wiha dom dike, Ala rengîn, şan û rûmeta me çirandin, avêtin ber lingan, pêl pêlê kirin û şûna wê ya xwe ya xwîn xweran danîn. Ev çîrokeke yanî ya Nuretîn Zaza ye behsa wê dike. Belê. Îcar li Komara Kurdistanê li Mihabadê ala Kurdî. Zinar Sîlopî derheqê ala Kurdistanê ya Komara Kurdistanê de wiha dibêje. Dibêje hikûmeta Cumhuriyeta Mihabadê ala Kurdistanê ya ku di 1920 de ji alî Teşkîlatê Îçtîmaiye Cemiyetiya Kurdan ve hatibû tespîtkirin girt lê li kêleka wê roja wê li kêleka roja wê rismê du simbilên genim û li pişt wê jî çiyayek û darek lê zêde kirin û bi giloverî jî li ser wê Dewletî Cumhuriyetî Kurdistan nivîsîn û ew wek ala Cumhuriyeta Mihabadê qebûl kirin. Temam biya ew dibêje lê li vir di risim de em dibînin Qazî Muhemed li ser yani silavê dide li ber wî Mela Mistefa ye û li pişt wî ala Kurdiye ye. Ew ala li pişt wê wan yani wan du simila wana me nabîne nizanim yani. Lê paşê em ka bi der rûpela din ha. A dîsa di hejmara niha ya Rojnama Kurdistanê de 46 de ya Komara Kurdistanê de li Mehabadê axaftina keçek Kurd e navê Eşret Ezmî, texmîn dikim demek berê gotin wefat kiriye. Li ser ala Kurdî hatiye belavkirin çend rêz wê axaftinê ev e. Ey ala Kurdistanê ya sê rengîn, ey nîşana bilindiya Kurdistanê, rengê te yê sor şahid e ku tu bi xwîna Kurdan hatiye hilgirtin. Rengê te yê spî nîşana dilpakiya Kurda ye. Rengê te yê kesk jî delîla ciwaniya axa Kurdistanê ye. Û ala Kurdistanê ya 1946 an ya dewra Mahabadê ev e. Normal cihê resmî de pirê cih ev e yanî. Belê. Û li vir em disa dibînin ewa rismek ji wê demê dewra Mahabadê û li vir jî bibûr. Wezareta Perwerdeyê li gel hin mamosteyan li wir li jorê em dibînin li pişt wan rismê Qazî Muhemed û Alaya Kurdistanê ya Alaya Kurdistanê lê tu şiklek ser tune tenê ema kesk û zor û sor û spî û kesk e. Belê. Ha ev ala ev ya bi rastî pir balkêş e. Yani pêşî dixwaze ez berî çêk bêjim yani di şoreşa Kurdistana Başûr de ji salên 61 heta 75 yani ala Kurdistanê me pir nediye nizam eger hebe jî yani pir dernexistine pêş. Lê tiştekî pir balkêş e ku ev ala ku navûn dibînin evaya nivîskarekî Fransiyê ye Jean Pradier. Jean Pradier nivîskarekî Fransiyê salê 67 heşt diçe Kurdistana Başûr gelek interview gelek nivîsa li ser şoreşa Kurdistana Başûr dinivîse wê salê û diçe cem Mela Mistefa, cem Îdrîs Barzanî, cem Kişa. Ewî bi xwe li Parîsê ji min re got ev ala wî yanî nîşanê min da got ev ya Îdrîs Barzanî di 1967 de wî bi xwe daye min û Jean Pradier paşê tê kitabekê jî dinivîse li ser Kurdan bi navê Revolution Silencieuse yanî şoreşa bêdeng. Ev jî yanî balkêş e ew yanî ew li cem wî ye yanî niha lê bala min wer kişand loma min anî. Belê. Kamuran Bedirxan li Parîsê dest bi dersê Kurdî dide lê her wextê her wê demê kovarekê jî derdixe bi navê Bulletin du Centre Etudes Kurdes yanî bultena navenda xebatên ser Kurdî, xebata Kurdî yan jî perwerdeya Kurdî. Lêkolînên Kurdî pardon. Ev kovar di bin berpirsyariya Doktor Kamuran Elî Bedirxan de li Parîsê di navbera salên 1948 û 50 de li ser hev 13 hejmarê wê derketine. Her hejmarek teqrîben 16, 20, 24 cana pêtir rûpelê ne û nivîsê wê bi piranî Fransî ne, Îngilîzî ne. Lê li ser her bergê ev ala Kurdî heye. Her berga wê 13 hejmar ev ala heye. Belê. Musa Enter. Di bîranê xwe de qala rêxistineke îlegal ku di 1948 de wî li gel Yusuf Ezîzoglî wan û çend kesê din danîne behsa wê rêxistinê dike. 1948 û li Îstenbolê. Di rêxistinê de sondekê jî dixwin berî ku têkevin rêxistinê. Ji bo sondê destê xwe datînin ser ala Kurdistanê û çekekê, sîlehekê û sonda xwe dixwin. Musa Enter ji bo vê alê wiha dibêje, Dibêje wezîfeya çêkirina alê li ser min bû. Ez çûm Kapalî Çarşê, Kapalî Çarşê ciyek e li Îstenbolê. Min her yek nîv metre min çar reng qumaş kirîn. Al îro jî tê zanîn, sor, spî û kesk û li ortê jî rojeke zer, sembola reng û roja li ser alê jî wiha ye. Spî aşitî ye, sor xwîn û şoreş e, kesk bereketa Kurdistanê ye û Mezopotamyayê ye, roj jî sembola dînê milî yê Kurdan yê Zerdeştiyê ye. Ev jî yanî di bîrayînê Musa Enter de. Belê. Dewleta Federe ya Başûrê Kurdistanê ew jî wan jî alaya Kurdî ya ku di 1920 de hatibû qebûlkirin wek ala di 1999 de aleke resmî qebûl kirin lê hîn parlamentê biryar negirtiye. Îja li vir hûn dibînin ew wexta ku meriv dikeve parlamentê ew li gel Rismî Mela Mistefa du alayên Kurdî yên mezin û li kêlekê jî du alên Iraqê. Evana alên Iraqê yê dewra Ebdulkerîm Qasim e. Wê wextê yanê ji bo ku Kurda jî temsîl bikin ew tawa zera li ortê ew jî ji bo temsîliya Kurdan bû wê wextê. A dewra Ebdulkerîm Qasim e. Belê. Ev dê çileya pêşîn. Di hevdeyê meha donzdeya 1945 de di dema Komara Kurdistanê li Mehabadê hê komar nehatiye avakirin lê li Mehabadê li paytextê Komara Kurdistanê bû ku wê wextê li her derê bajêr bajarê Kurdistanê ala Kurdistanê tê hildan. Li her derê li hemî banî, xaniya li her derê alên Kurdistanê bilind dikin. Her wê demê Pêşmerge jî tê ava dikin. Her dîsa wê wê demê û peyva pêşmerge jî xwe wê demê tespît dikin. Û ji ber wê yekê jî parlamentoyê Parlamentoya Kurdistana Başûr di 2009 de biryar girt ku roja hevdê meha donzdeyan bike wek roja ala Kurdistanê û bi qanûneke qanûnekê resmî hat qebûlkirin. Yanê ala me ya ku di 1920 de hatiye tespîtkirin. Cara dawî cara pêşî ji alî Xoybûnê hatiye resmî hatiye qebûlkirin û cara dawî jî li ji alî Parlamentoya Kurdistana Başûr wek resmî hatiye qebûlkirin. Lê ferqek çi em bêjin ferqa wê em di parlamentoyê şiklê wî tespît kiriye ji bo çi hevdê mehê gotiye ji bo çi 21 niçikên wê hene evana giş wek tespît û bi qanûnekê jî şikl û şemalê yan şiklê wê daye tespîtkirin. Herin rûpela din bize li wir belî dibe. Ha ew haya. Eva ev qanûna li jêrê ev e dibe alaya Kurdistanê ji jor ber bi jêr ve li ser hev ji sê zemînan pêk tê. Dirêj û firehiya her sê zemînan wekî hev in. Yanê sor û spî û kesk dirêjaya wan û beraya wan wek hev e. Zemîna li jor sor e, ya navînê spî ye û ya jêrê jî kesk e. Di nîveka alayê de rojeke zer heye, hawirdarê hawirdorê cerga rojê jî 21 tîrêjên wek hev hatine xemilandin. Ev pîvana pîvana ya Parlamentoya Kurdistanê ye. Û ev al niha yanê li Moğol wekî Moğol resmî yanê ev ala Kurdistanê ye û cara pêşî jî li dewra Xoybûnê de wek resmî du cara hatiye qebûlkirin yanê. Belê. Îcar li vir jî tiştekî din ev mesela peyva al û ala. Em Kurdên Kurdistana Bakur wek bêtir wek al hat nav me de bela bû û me got al û al û al û telafuza wê jî piçek rehettir bû. Ala me û ala Kurdistanê, ala Tirka, ala Ereba pir rehet bû me got al şûna ku em bêjin ala. Lê em mêze dikin eslê wê ala ye. Yanê û ev peyv pir kevn e. Yanê teqrîben 500 sal berê hatiye nivisîn yanê nivîskî heye. Kî çend ber dikare hê kevntir bijî. Û di klasîkê Kurda de jî heye. Mesela em bibêjin Melayê Cizîrî bi kar tîne dibêje Zalimê kuştim şepalê, nazikê qencê delalê, bûn hîcaba zilf û xalê, êdek û ala û tox. Bejn û bala, tox û ala, min kirin vêkra mitala, çîçeka terhîn û wala, dil ji min bir, dil ji min. Melayê Cizîrî ew du yanî peyvên ala bi kar aniye. Melayê Batê di mewlûda xwe de li du ciya bi kar aniye. Gelek ciya lê du ciyê ku min aniye. Lê me hêvî wasiq e ez feqîr jêrî alaya te bim jora esîr. Yan jî a din, Ya Reb îmanê dixwazin em midam jêrî alaya Muhemed weselam. Dîsa Ehmedê Xanê ferhengek ji bo zaroka çêkiriye bi navê Nûbara Piçûka. Ferhenga wî helbestkî ye. Di wir de ew jî kar yanê peyva alayê bi kar tîne. Îşaret wehy û telwîh û îrade vîn û qudret şîn, ceman qels û betel merd û lîwa ala alem nîşan. Yanê ev di vir de jî min xwest ez bêjim ku yanê peyva alayê gotineke pir kevn e. Wexta ku peyva alayê 500 sal berê jî hebe tê wê manê ku yanê ew îmaretê ku me gotin, ew dewletê ku me gotin muheqeq alayê wan hebûye lê înşela pêş de yanê ev kesê ku lêkolînê dikin, ev kesê ku li van digerin ew ê bibînin yan jî belkî hebin jî haya me jê tune ye. Berê. Ev jî ev jî 2015 şûnda vaya derket ev xerîte. Ev xerîta Yekîtiya Ewropayê ye. Bêtir wek bi a min yanî ez tam nizam çima waya çêkirine li her derê heye yanî li biroyên Ewropayê Yekîtiya Ewropayê ala welatên welatên ala Ewropayê û welatên din jî ala Kurdistanê jî li vir bi cî kirine. Ew peyva Kurdistan min nivisandiye lê ew bi xwe ala Kurdistanê heye hûn li wira dibînin. Ez texmîna xwe dibêjim dikare rûmetek dabin Kurda ji ber şerê li dijî DAIŞ'ê û şerê li dijî terorîzmê, şerê li dijî yanê Kurd bi rastî bi jin û mêrê xwe û bi pîr û zarokê xwe, bi pêşmerge û bi şervanê xwe yanê li dijî wê ew wê reştariya zilmê şer kirin. Ewropiya wek yanê rûmetekê bidin me ez dibêjim ev yanê çêkirine ya na bo çi li wir ez wê nizanim yanê ala Kurdî. Belê, îcar Ewropa ha. Ev vana jî van demê dawî derketin, min ez behsa van jî bikim. Ev yek jê ala PYD ya Kurdistana Sûriyê carna bi kar tîne. Li Kurdistana Sûriyê du al hene. Yek ala me ya ku ev heye û yek jî ev heye. Lê ev PYD viya resmî qebûl dike nake ez nizanim. Derê din resmî ye ne resmî em nizanin lê weke min ez behs bikim. Û ala Kurdên Êzidiyên Êrmenistanê ev jî li Êzidiyên Êrmenistanê viya bi kar tîne. Yani Êzidiyên Êrmenistanê ew jî yani dikare nizam bi çi awayî bo çi çiqas belav e lê Ev vana hene wek yanê min ez wek yani ya jî bînim bîra temaşevana. Belê. Ev jî pûleke, ev pûl Belçîkayê bi xwe çap kiriye li Belçîkayê bi 2015 de wekî min got îhtîmalek mezin bo ku rûmetekê bidin şerê Kurda li dijî wê wehşeta ku bi serê wan de hatiye, bi serê dinyayê hatiye. Ez dibim ji bo ya çapkirine, ji bo yanê wê û wek bîraninekê yanê bo Kurda. Belê ev ala me wekî me got wek nirxeke neteweyî ev nêzî sed sal e ku em wek alaya Kurdistanê pîroz dikin. Li me kişa pîroz be û hêvîdar im ala me li her çar perçeyê Kurdistanê wekî Kurdistana Başûr li hemûya jî her bilind û bilind bibe û li vir ez hatim dawiya vê bernameyê lê heger pirsên we hebin belkî yanî bi deh pênc şeş deqe em karin bersivê bidin. Kak Serdar dibêje alayên te nîşan dan yên dewletan ji bilî ku dişibin hev civak hemî Îndewropî an arî ne. Gelo ji hêla tarîxî û çandê de hevpariyeke rojê heye ku li ala gişan ya Hindistanê di 1927 e 20 e paşê diguherin diguherin di 47 de wexta ku serbixwebûna xwe serxwebûna xwe digirin piçek şeklê wê diguherînin. Ya Îranê pir kevn e ji berê de yanî pir pir kevn e belkî ji Ame jî kevntir e. A Tacikistanê ya nizanim lê ew jî yanê kevn e lê Talêşî ji 1924 25 wan ji tarîxa wan ez jî baş lê ew yani tarîxa wan naybirim lê ez nizanim yanê wek bala min kişand loma min wan anîn ber hev. Ya na mirov dikare yan bêje ya Macariya jî nêzî ya Kurdiya ye ya Senegalê jî nêzî ya Kurda ye gelek rengê wan hene lê evana wer bala min kişand loma min got yanê ev gelo dikare yanê em bêjin Kurda yani sebeb çi ye Kurda ev rengana hilbijartin? Gelo dikare ya tesîra Îranê ya Hindistanê yan hebe ku ronakbîrê me ew hilbijartin ew reng. Belê. Ez dibêm ez li vê derê bernama xwe temam bikim û dîsa carek din roja ala Kurdistanê li hemû Kurd û Kurdistaniyan pîroz be û ez ji we re bêjim dema bimîne bi xweş, êvara we baş, bi xatirê we.